Gudarên hêja, îro beşeke bernama me em ê pêşkêşî qîza zanyarê gelên me yê navdar Profesor Doktorê Fîlolojiyê bavê Folklora Kurdî Heciyê Cindî Cevarî, Frîca Cevarî bikin. Frîca Cevarî qîza Heciyê Cindî ye mezin e hêja û xanima dîrokzanê bi nav û deng û zanyarê netewên Kurdî Şekroyê Xwedo bû. Mixabin ku Sitiya Frîce û malxiyê wê Şekroyê Xwedo ji devrana dinyayê û ji nav me koç kirin û çûn dinya heq. Malbeta Frîca Cewarî malbeteke bi nav û deng e li nava Kurda Kurdistanê. Dê û bavê wî Hecî Cindî û Zeynewa Îvo lezeta zarotiyê nedîtin. Jin û mêr sêwîxanê de mezin bûbûn. Lê nenêrî zarotiya pir dijwar vana pênc qîs bi delalî û wek ronaya çavê xwe xwey kirin. Her pêncan jî xwendina bilind standin peyra dereceyê zanistiyê here bilind dest anîn. Netîcê hezkirina Hecî Cindî û Zeynewa Îvoyê nazik û bedev bûn pênc ewletê wan e şîrhelal û jêhatî û xwedê pênc zevê angorî vê malbetê yek ser yekê re da wan. Her ewledeke vê malbeta ligîndar bû steyrkeke geş li esmanê rewşenbîriya kurdî. Hêjayî gotinê ye Hecî Cindî ji aliyê ra û nêrînê û jiyana xwe de mirovekî zane û pêşketî bû. Eyan e ku wan salê bihurî qîzên êzdiyan re qedexe bû hîn bûn. Cara ewlin bû ev nav civakê kurdên Swêdê berê keçê dixwe bêyî qelin dide mêr a di malbeteke xwe navdar salên qîzaniya Frîca Hecî Cevarî derbas bû. Frîca Hecî nozdeh Tebaxê sala 1932 da li bajarê Êrêvanê ji diya xwe bûye. Pey kutakirina dibistana Rûsî ev Înstîtûta Êrêvanê Doxdiriyê de tê qebûlkirinê. Şikir vê gavê re Frîca min bû xwendkara Înstîtûta Doxdiriyê Hecî Cindî wê salê rojnîşa xwe de nivîsiye. Sala 1956 a Frîcî ev înstîtût serfinyazî xilas dike û dibe doxdira kurde pêşin. Şûnda Frîca Hecî çava doxdira zara polîklînîkayê de derbazî ser karê dibe. Sala 1960 bona xebata berbiçav ev hurmetnama şêwra bajarê Êrêvanê tê rewakirinê. Şûnda Frîca Hecî ordînatorê de tê qebûlkirinê û pey kutakirinê re ji sala 1963 heta sala 1993 kafedra pediatriyê de ya Înstîtûta Tabkirina Doxdirêya Dewletê de kar dike. Heta sala 1989 ev înstîtût teslîmî Moskvayê dibû û doxdir xwendkarên wê ji hemû komelê Sovyetiye berê bûn, ew ê bona van leksiya dixwend, semînar derbas dikirin. Sala 1978 înstîtûtê de konkursa lektora elam kiribûn, saya aqil, merîfet û xîretbûna wê ew ê bi navê lektora here baş hate revekirinê. Ji dersa û semînarê wê bi metoda dersdayîna wê pir razî mabûn. Frîca Hecî isa jî nexweşxaneyê de kar dikir. Frîcê leksî dixwe hazir dikirin, gotarên yê zanyariyê dinivîsîn. Rojnama Riya Teze de gotarên wê dereqa nexweşiyê di zaro de dihatine veşanê. Bi xwe di Radyo Kurdî de mijûlî bi têma doxdiriyê derbas dikirin. Mala xwe de mecal saz dikirin wekî şekroyê malxiyê wî dîsertasyên xwe yê kandîdatî paşê ya doktoriyê hazir ke. Evê sê kurê xwe mezin dikirin. Pê re jî întamêt aspîrantorê bi qîmetê di bilind ve didan. Dîsertasyên xwe dinivîsî. Jê re pir çetin bû. Lê evî çetinayê alt kirin û sala 1974 a dîsertasya xwe bi têma kardiyolojiyê bi serfinyazî xwe kir û bû doktora medîkeyê. Sala 1980 Frîca Hecî navê dosentiyê stand. Referata vê de ku rektorata înstîtûtê hazir kiribû hatibû nivîsarê. Wekî karê xwe de ji sala 1966 a Frîca Cewarî xwe diyar kiriye çawa pêşekzana bi dereca bilind û helal. Ev ser dereca zanyarî metodiyê wedê nihayî bilind doxdir xwendkarê xwe re dersê dixwîne, semînar û dersên praktîk derbas dike. 62 pirtûk û gotarên Frîca Cewarî yê zanyarî hene. Ji van 25 gotar di salê başqe başqe li Moskvayê çap bûne. Berhemên vê bûne qinyatê dilazim ser masê doxdirên zarayê kardiyolog û ne tenê kardiyolog. Ev bûye beşdara konferansên medîkî navnetewî. Ev ê çendik çend doklat li Êrêvanê û li Moskvayê di konferansên doxdirê di zara de xwendine, çendik çend cara dê û bavê zarên nexweş derê mala wê xistine. Doxdir bibexşîne gotinê kerema xwe teseliya zarê bike. Çendik çend cara heta şevê jî gazî nexweşxana kirine bona şêvirdariya ku komekê bide nexweşê giran. Di nava doxdirê ermenî de xatirê nav û hermeta Frîca Hecî pir mezin bû. Havîna jî wextê mala van diçû gundê malbeta Şekroyê Xwedo, Elegezê Hawîngê, ji gundê cînarê Kurmanc dê û bavê zarê nexweş zarê xwe danîne cem Frîcê digotin Frîca me hatiye. Û li vir dixwazim bîr bînim, hela hê çar pênc sal bûn ez li Radyo Kurdî ya Kurdistanê de dixebitîm. Havîneke destpêka salê 1980 ez û qîza min e du salî çûne havîngê li gundê Elegezê li malbeta malxê xwe. Li min re lev hat, ez sitiya Frîca Cevarî re bûme nas. Û mixabin Yazî Isa biryar kir ev rasthatina me ya evlin û ya daviyê bû. Piştî vê me hev du nedît. Sitiya Frîca pê hesiya ku ji bajarê Tbîlîsê mêvanek hatiye gundê Elegezê û bi înîsiyatîva vê bû ku em rastî hev hatin. Ez jî keçeke cihal bi kibarî û şabûneke bêhed digel vê nava zeviyê gund re meşiyam. Ev bi dengê nerm û xêrxwaz pirsa halê gelên me yê Tbîlîsê behsa karê Radyo Kurdî dikir. Sitiya Frîce bi kurmanciya paqij, fikir û nêrînê xwe, gotin û xeberê xwe ya bi aqil min zende girtî hişt. Heta roja îro jî dîndara wê ya xweşik, rûnerm, maqûltî û mirovheziya wê hila hê ber çavê min e. Frîca Cewarî xwe nedihêvşand, timê xwe nexweşa re digihand û her tim, her car bi zanebûnên xwe ya pirkûr ve, bi merîfet, merivitiya xwe ya bêhesab ve ev ê pirsê çetin safî dikir, alî nexweşa dikir, qenc dikir. Hezar mixabin, ev ê tek tenê alî xwe nekir. Hevdê meha mijdarê sala 1993 wede zûtir 61 salê xwe de ev xatirê xwe ji wê cihana ronik heta hetayê xwest û çû ax û berê sar. Bi darê hêja heftiya bihurî nozdeh teboxê 78 saliya wê wê temam biya. Me pir xemgîn tê Frîca Cewarî eva êdî 17 sal e nav me de nîne. Pey vefatbûna Frîca Cewarî zehwê wê şaîrê me yê bi nav û deng Fêrîkê Wusif hat dinivîse. Frîca Cewarî stûneke zêrîn bû gelê xwe yê hezkirî re, dê û bavê xwe yê Hecî Cindî û Zeyneva Îvo re, malxê xwe Şekroyê Muheyî re, zarê xwe re, nebiyên xwe re, xwişka re. Ev kibariya xwişkên xwe bû. Frîca Hecî Cewarî xwişka min e remetî xanim xatûneke kurmanciyê bû, aqil, merîfet, xîret, nazik, pir maqûl, kinîzeke şewat, jinanî, kevanîke erhede, xas xatûneke gotina we. Û Fêrîk Yûsif helbestek bi navê Frîcê re pêşkêşî Baltoza xwe kir. Xas xatûnê mînanî te rema Xwedê ve perwede, terbetore temiz delal, maqûl kinêz, heyf û helal, are are têne dinya bêt û beter, fêl û finyas, wî terî berî wede, guleke nûr şax vedide, nermik nazik disivsive, şextê dide ser û dive. Gudarên ezîz, rastî jî meriv gava jiyan û karê rewşenbîr û zanyarê kurdî eyan bîr tîne, nikare wan xizmetê wî neşêkirîne û hemû tişta jî nikare di nava çend deqa de cîvar bike. Ev malbet gelekî giring û navdar e ku beşwextî hêjayê lêkolîneke taybet e. Em îro tenê tiştekî dikarin bêjin, rehma Xwedê rihê te be xwişka delal. Patina xwe va te rêçeke geş pey xwe re hîşt. Bi jiyan û karê xwe hêja va tu timê li bîranîna me hemiya kê te nas dikir. Rewşenbîrên gelên me xwişkê xwe, hersên kurê xwe, nebî nebî çirkê xwe de tê bi nûr bimînî. Navê te yê her wext dîroka kurdên zanyar wê bixemilîne. Tu tê xema min, tu tê bîra min Wekî rojekî, wekî şevekî Her go dilê min tu pir deşînî Ez dibim baran, dibarim ser te Tu kenê xwe winda neke, tu dilê xwe neêşîne, derd û kul mes. Ez wekî reş tu jî spî, ez wekî xewn tu jî rastî, ez pir tenê me, ez pir tenê me, ez pir tenê me. Tu bû jana min, tu bû hêviya min. Tu nezaniya min, tu sebeba min. Bibe cana min, bibe dîtina min, bibe kêfa min, de were ba min. Tu kenê xwe winda neke, tu dilê xwe neêşîne, derd û gulmez. Ez wekî reş tu jî spî, ez wekî xewn tu jî rastî, ez pir tenê me, ez pir tenê me, ez pir tenê me. Tu kenê xwe winda neke, tu dilê xwe neêşîne, derd û kul me. Ez wekî reş tu jî spî, ez wekî xewn tu jî rastî, ez pir tenê me, ez pir tenê me, ez pir tenê me. Ah, ez pir tenê me. Ah, ez pir tenê me. Guhdarên ezîz, veguhdarîya beşeke bernameyê me pêşkêşî bîranîna zanyara bi nav û deng Profesor Doktora Ilmê Medîsînayê Firîca Cevarî kir.